نونری تایبەت یە نەتەوێن یەکبووی لە سووریایê Stêvan de Mistura di daxuyaniyeke xwe de gotibû got rejeya Kurdan li Sûriyayê 5 sedî ne. Ev gotin li rastî nerazîbûna kolana Kurdî li Sûriyayê hat. Tevger û partiyên siyasî yên Kurdî li Sûriyayê bi daxuyaniyan nerazîbûna xwe nîşandan. Meclisa Sûriyaya Demokratîk dibêje gotina de Mistura bi armancên siyasî ve girêdayî ne. ام زاروی وی هرمی و اندامی انجمنا سوریا دموکراتیک اف داخویانی نپسپوره او جمارین راستقینی ندایه لی او بواتین سیاسی هاتیه آماده کرن. Partiyên Encumana Niştimani Kurdî li Sûriyayê enekese gotina nûnerên netewên yekbûyî bi armancên siyasî ve girêda û dibêje ev yek serdaxwaza rejim opozisyona Sûrî hatiye got her du alî jî li dijî mafêgelê Kurdin li Sûriyayê. Gelek زرار وی لکردابکه تیوی او تی معنی جی گود رولا کرداب خوشی د جنیفه د و درسنه جنیفه د ضعیفه جبو بیجی گرک کرد لیوگره که خوار چیکن رولا خود هندره اپوزیسیون د چیکن گرک لیوگره که جبو شاندا خوشی چیکن. Partiya El-Wehde jî daxwaz ji tevgera siyasî Kurdî kir û bikaribin bi hev re bi rêknameyê bikevin têkiliyê bi netewên yekbûyî re ji bo zelalkirina jêdera agahiya nûnerên netewên yekbûyî û her wiha bi armanca serrastkirina wê. لكن إيرو روج وقتي دي مستورة في دي بيجي جي ندها تخصتن بيجي وك أو مبعوثة دولية جي ناي وخصتن بيجي وقتي أو إحصائيات دقيقة الجمنة بين الجمة جنينة أم بيجن زي دي يستري صدي شبازدا حتى بيستا Gotina nûnerên netewên yekbûyî ne tenê li ser asta siyasî bersivavê hat dayîn. Navenda Rojava ya lêkolînên stratejîk daxwaz ji netewên yekbûyî kir got were Sûriyayê û çavdêriya serjimarekê bike gotê de hejmara Kurdan li Sûriyayê were destnîşankirin. Çi kesê weke gotî yanî çi kesê bixwaze hejmara Kurdan li Sûrî li ser erdê nas bike yanî çi ji netewên yekbûyî be dikarin kerenkin vê derê û em wek nerese em amade ne bi hejmartinekî ji bo Kurdan li hundirê Sûriye çêbibe. Li ser dirêjahiya dewleta Sûriyayê ti serjimar eşkere û rast nehatine kirin. Lê li gorî partiyên Kurdî gorêjeya Kurdan nêzîkî 16 ji sedî ne. Li aliyekî din şopînerên rewşa Sûriyayê dibêjin gorola Kurda ya giring di şerê li dijî terorê rastiyekê diyar dike got Kurd bi xwedî hejmareke mezin û ser zemîneke berfirehîn heta got bikaribin serkeftirên giring li dijî terorê bi dest bixin. Lê pirsa got jêdera netewên yekbûyî ya got dibêje rêjeya Kurdan 5 sedî ye li Sûriyayê çi ye heta niha ew pirs bê bersiv maye. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.